Îro tiştekî ecêb çêbû. Ez wisa bêjim ez benî. Serê vê sibe wexta mav re çîzmeyê min ê boyaxkirî anîn min jê saet pirsî. Min êrê ku ji dehan ji zû de derbas bûye ez rabûm ser xwe min cilê xwe xwe kirin. Hûn dizanin ku ez ba me qet nediçûme daîrê. Ji ber ku ez weke navê xwe dizanim ku ev kundirê midûrê min wê dîsa rûyê xwe tirş bike û ev çend e ku ji min re wisa dibêje. Ev çi ne? Sernivîs bi tîpên biçûk in. Di nivîsan de ne hejmar ne jî dîrok hene. Kîjan ewraq di kîjan dosyayê de ne ne mimkun e em bizanibin. Sernewqê rezîl. Sedemeke vê helwesta wî li dijî min heye. Çi ye? Ji ber ku ez dikevime odeya meqamê derdikevim. Yanî ji bo ku qelemê wî tûj bikim dikevime odeya ekselansa û derdikevim. Welhasil. Ji xwe ev kundirê midûrê me jî sernewqeke din e. Ku avansê bide wê dawiya dinyayê bê. Tu dixwazê bigirî, binale ji êşê bimre qet nale bi tê bênamûs. Lê dinya alem dizane bê çi lêdane dixwe ji xulamê xwe. Min qapitê xwe li xwe kir, sîwana xwe girt û ji mal derketim. Baraneke tavî dihat. Li derve tu kesek tune bûn. Ji xeyna çend jinikê gundî ku kirasê xwe kişandbûn serê xwe û yek du bazirganên bi sîwan û sê çar kesên cilhedeme. Weke kesên qedîm hevalekî min ê karmend li ber çavê min ket. Tam li koşeyê rastî hatim. Çawa min ew dît min xwe bi xwe re got, Na canê min na. Tu qet naçî daîrê filan bêvan. Tu li vê dîlbera li pêşiya xwe dinerî û tu qet çavê xwe ji qûnayê nade alîkî din. Ax, ax, ev karmend miletê kê ye man. Bi toraziyê jî kê min subayê namînin. Jinikeke di serê wan de şefqeyeke xweşik nebînin. Wê deqeyê xwe bi wan ve didaleqînin. Di derheqê hevalê karmend de wisa difikirîm û dimeşîm. Di ber dikana ku ez di ber re meşîm nêrî ku erebeyek nêzîk bû. Min nas kir ew erebe. Ew erebeya midûrê me yê giştî bû. Vê saetê çi karê midûrê me yê birêz heye li van deran? Na na, ev ne ew e. Hebê hebê, ev keça wî ye. Ji bo ku xuya nekim min pişta xwe da dîwêr û ez sekinîm. Bi rastî jî gava din wexta ku xulam derî vekir, weke xezalê keça midûr ji erebeyê peya bû. Li min Xwedê, li min Xwedê! Ez şewitîm, ez peritîm, ez mirim. Di rojeke wisa bi baran nexweş de çima derketiye ji mala xwe? Ev jin çi meraqdarê miherk û merşikan e. Bereket ku ez nas nekirim. Min jî xwe xistibû nava qapûtê xwe de ji bo ku min nebînê. Qapûtê min qirmiçî bû. Di ser de jî modeya kevin bû. Qapûtên ha ber sukên wan dirêj in. Yê min kinik bûn. Keça midûr bek. Kûçikê xwe jî bi xwe re anîbû. Kûçik ji ber ku nikarîbû bikeve dikanê li derve mabû. Min nas dikir ew kûçik. Mecî bû navê wî. Ez wisa difikirîm ku çi bikim, çi nekim min nêrî ji nişkê ve dengekî ziravik hate guhê min. Silav Mecî! Weylo, weylo, ev deng ji ku dirê tê wisa? Min nêrî yek ixtiyar, yek ciwan du jinên hurmetêja xweş di bên şemsiya xwe de dimeşin. Jin derbas bûn çûn lê min eynî deng dîsa li ber guhê xwe bîst. Bila wisa bê me jî. Destûr, destûr, ev deng ji ku dirê tê yaw, ev deng ji ku dirê tê? Hîî! Min ê me jî. Me jî bi kûçikê wan her du jinin hurmetê jar hevbîn dikin. Kûçik kurê kûçikan. Min ji xwe re got, Ango ez serxweş im. Serxweş im ez. Na canê min e. Serxweşê kî, tu kî? Na Fidel, tu pir şaş î, lê ez îro pir nexweş im, tu nizanî min belê te kir. Ya rastî baxaftina me jî ya însanî serê pêşî pir şaş bû. Lê piştre tiştê ku min dîtin her tişt normal xuya bû. Ez wekî dibê Welhasil. Belê, vê demê tiştê ku kesî nedîtine û nebihîstine têne serê min. Divê ez îtiraf bikim. Na na, na na xem nakî. Bisekin. Bisekin ez vî kûçikî, vî kûçik kurê kûçikan taqîb bikim. Binêrim kî ye, çi ye, di aqilê wî re çi derbas dibe baş hîn bibim. Îro çarşembe, çarşembe îro. Ji ber vê kes li odeya midûrê me yê giştî me. Îro bi taybetî zû hatim kar. Ser rast hatim meqamê qelemê ekselansa minazikî vekirin û xistine cihê wê. Midûrê me yê giştî 100% pir bi aqil e. Li her aliyê odeyê pirtûk tijî ne. Min got ka sinekan bixwînim. Min nerî hin bi almanî hin jî bi fransizî ne. Lê ji rûyê ekselansan beliyê bê çi zilamekî mezin e, zilamekî entelektuel e. Ax, keçekê wî heye, ez qurbana wê me, ez heyrana wê me. Ya baş ew bû ku ez çavekê li kovarê ser maseyê bigerînim. Ax, ax! Ev Fransız çi miletekî ehmeq in. Kes nizane çi dixwaze. Hûn dizanin çi dixwaze? Dema ku ji xwe hemû wisa sermezin, qamkinik û pozçilmokî ne. Dema ku wisa Fransizek were tu wê gazî bike bê. Tu wê gazî bikî, wê were cem te û li ser kavoka xwe wisa dirêj bike û serê wî ramûse be. Û bi darekê wisa qalin û dirêj heta ku ji te were bi şid li qûneyê xwe lêxe, lêxe, lêxe. Piştre pêlekê li qûneyê xwe besiktir bihere. Wekî di ji tiştekî fêm nakin. Tenê ji lêdanê fêm dikin. Nêrî saet ji nîvî derbas bû lê hêj ekselansan xwe ye nedikirin. Lê saet li derdora yek û nîvê tiştekî wisa bû ku qet pênûsek nikare binivîsê. Min nerî derî heya dayî vebû. Min got qey ekselansan hatina ewraq di destê min de çawa rabûn ser piyan. Lê kesek ku kete hundir ne ekselansan bû. Ew keça wî bû. Li min Xwedê, li min Xwedê. Di nava cilê xwe yê spî de çi xweşik bû. Weke qubeqazan bû. Lê nêrînên wê dema ku li min dinerî min digot qey roj di çavê min de derdikeve. Bi awayekî sivik got. Gelo bavê min ne li vir e? Li min Xwedê, li min Xwedê. Min got qey bilbilekî li ber serê min xwend. Min xwest ku bêjim. Xanima esîl, min ji bo cezakirina kesên din ber nedin. Îlla ku hûn bixwazin ceza bikin, bi wan destê xwe yê esîl hûn min ceza bikin. Lê zimanê min di nava devê min de ziwa bûbû, ji ber vê yekê bi dengekî fesî min got, Na, ne li vir e. Li rûyê min nerî. Piştre zîvirî û li pirtûka nerî û destmalka xwe da erdê. Ez firiyam malê destmalkê de, min destmalk li hewayê girt. Lê hindik mabû bişemdam û ser pozê xwe de biketam erdê. Ax, çawa destmalk bû wisa? Weke patîska, tiştekî wisa ziravik û xweşik bû. Û çawa bêhna miskê jê diforî, miska ku ji hecê hatiye. Çawa bêhna generaltî û esîltiyê jê dihat. Spas kir û keniya. Ewqas bilind bû ku kenê wê, lêvê wê yê şêrîn qet nelebitîbûn. Piştre derket û çû. Heta saeteke dî rûniştibûm ku min êrî ji nişkê ve derî vebû xulamê ekselansan kete hundir. Aleksey Ivanoviç, beg efendî rûnayîn hûn dikarin mala xwe siktir bin. Qet texemula min nîne li van xulaman. Ehmeq. Bênamus kurê bênamus e. Tu dizane kesê li dij têk ye he? Ez, karmendek, nijad mijadayê mezin, mirovekî esîl im ez. Mirovekî esîl im ez, esîl. Aleksey Ivanoviç, ji kerema xwe re ka bêje. Armanca te çi ye? He? Çawa çi ye? Qet tiştek. Baş bifikir. Binêr te emrê xwe de derbas kiriye. Êdî ne wextê te ye ku te aqlê xwe têxî serê xwe he? Piştre tu xwe çi dihesibînî? Nebêje ku haya me ji fen û xapê te tune ye. Qîza midûrê me giştî ji te re maye qey. Li xwe biner û bifikir. Kî yî tu? Him? Belengazekî beredayî. Oh. Tiştê ku tu di serê xwe re difikirê bifikir. Di wî serê xwe yê piçûk re tiştê ku tu difikirê baş binirxîne. Here ber eynê. Here ber û qenc lê binere. Li yê li hember xwe binere. Jê bipirse. Bêje gelo mafê te bi van tiştan heye yan tune ye? Baş bifikire. Xwedê bela xwe bidê te. Berazê boz. Ez baş dizanim hatina wî ye ser min. Ew çavnebarîke dikir min. Herhal ew pê hise ku ekselans û beg efendî ji min hez dikin. Mehlûqatê tewş! Ku herhalê te bibe midûr tu yê çi bikî he? Bi lêxistina kosteka saetê û bi siparişa çizmeyên biha tu xwe guwekî dihesibînî. Hem ev quretiyê te jî kêrê ne. Şikur bavê min ne terzî ne jî leşkerekî bêrutbe bû. Esîl im ez esîl! Tu yê bibînî ez ê bigihîjim çi mevkî û meqaman. Ji xwe sih salî me di karmendî de dema mevkî û meqamên bilind in ev dem. Dema karmendiya rastî. Bisekine berasê boz bisekine. Elbet em jî me bigihîjin asteyeke bilindtir. Çi bû? Te got qey ji te pê de kesekî baqil tune li vê dinyayê. Bila taximek li gora me de û qereweta kokeya te hebûya, wê demê tu û navên kesên weke te nedihate xwendin. Em werin ser vê yekê ku derfet û îmkanê min tune ne. Ji xwe felaketa herî mezin jî ev e. Ez îro çûme şanoyê. Ez ji şanoyê pir hez dikim. Di şanoyê de lîstikeke pir ecêb hebû. Lîstikvanekî bi navê Aleksî Îvanovîç hebû. Ew jî kerekî Xwedê bû. Belê, ez ji şanoyê pir hez dikim. Ez kengî di berîka xwe de çar pênc qurûşa bibînim, qet tiştekî dî neafikirim. Sererast diçime şanoyê. Ez îro li odayek seran ser rûniştim û min 23 qelem vekirin ji bo keça wî jî keça wî. Ji bo xanimefendiya piçûk jî min çar qelem vekirin. Wek efendî hez dike ku her dem li ser masayê pir qelem hebin. Ax çi ser e. Her dem bêdeng e. Lê kî dizane çawa dixebitê serê wî. Mêjî dixebitîne, nirxandinan dike. Min jî dixwest ku ez weke wî bizanibim. Nalet lê bibare. Çend car em niyet kir ku pê re biaxivim, lê her car zimanê min di nava devê min de ziwab dibû, ji ber vê ke bi dengekî fesê min digot, Li derve hewa çawa ye? Ji xeynê vê bersivê bidim pê dê min tiştekî dî nedigot. Piştre me dixwest ku salona mala wan bibînim. Carekê Derîya wan piçekî vekirî bû. Min di navbera derî re salon û odeya dawî dîtibû. Ax! Ew firaxên xweşik, ew porselen. Lê min dixwest ku odeya malê ya xanimefendiya piçûk bibînim. Maseya destxanê li ser şûşeyên piçûk qotî, qovanos, kulîlk. Bêhna ku ji wan derdikeve bikişî. Cilê ku ji xwe kirine û avêtine erdê ji cîla bêtir dişibine ewran. Me ji bo dîtina odeya wê razanê çi nedida? Ew der cihê mucîzeyan e. Ew der cennetek e ku li ezmana jî nayê dîtin. Dema ku ji nav carinan dibû, ew lingikên xwe yên piçûk dixistine wan gorikên piçûk û ew bû şimikê weke perfa spî û ser spî bes e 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 bes e. Sêzdehê Berfanbarê. Li gorî min raman, hest û dîtinên xwe bi kesên din re parkirin bextewariya herî mezin ya dinyayê ye. Canê min, bihar xwe çawa dide hîskirin? Dilê min weke ku li benda tiştekî lê dixe, di guhên min de her xumxumek. Tim û tim guh didim derî, lingekî xwe radikim û çend deqa wisa disekinim. Ku hûn biya min bikin di nava vî karî de sextekariyek heye. Sûbayek ne mimkun e ku çavê ew qasê biqamişîne. Ji min re wisa tê ku ku ji vî sûbayê hez kiribe, dikare ji wî karmendê di daîra bavê xwe de jî hez bike. Ax, ax! Ku te bizanima zilamekî wisa nexweşk, wek hirçekî, mikrobekî pîsî rezîl. Gelo ev karmend kî ye? Kî me ez? Ez kî me? Karê ku di daîra bavê Sofî de dike tenê qelemvekirin e. Bav her dem weke xulamekê bi kar tîne. Weke xulamekê bi kar tîne. Nehlet lê bibare. Nehlet lê bidare. Ev midûrê bênamûs keça xwe yan wê bidê generalekî yan jî wê bidê subayekî. Ji xwe di dinyayê de tiştê herî xweş yan yê general e yan jî yê subayan e. Tu ji xwe re baş ne baş tiştekî her dike dibêje ev ê min e. Lê ew çi ye? Generalek yan jî subayek tê destê xwe tavêje û distîne. Min jî dixwest ez bibim general. Lê ne ji bo ku destê xwe bavêjim mafê kesên din û bistînim. Mînak, ez çima karmendê qelemê me? Bawayê din sedim min pêwîstiya bûyîna min e karmendiyê çi ne? Çi malûm e ku ez ne generalek im? Belkî jî tenê bi dîtinê ez karmendê qelemê me. Belkî jî ez bi xwe jî nizanim kî me ez çi me. Belê, belê. Çima ez karmendê qelemê me? Çima bi taybetî ez karmendê qelemê me he? Kî me? Tu kî? Ew kî ye? Ez kî me? Ez, ez kî me? Kî me ez? Tu kî? Ez kî me? Kî me ez? Kî me ez? Ez kî me ez? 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 Sal 3043 Nîsanê. Îro rojeke bi coş e. Li Îspanyayê qral heye. Lê geriyan û dîtin ew qral. Ew qral ez im. Ya rastî di serê min de weke ku pirûskek lêxe. Min xwe çawa weke karmendê qelemê dîtiye û tiştekî wisa çawa di xeyalên xwe re derbas kiriye qet fêm nakim. Ev fikirê dînî kê xistiye serê min? Baş bû ku kesek pê nehsiya û ez navetim timarxanê. Niha her tişt li ber çavê min wisa xuya dike. Dema ku min ji xizmetkarê xwe re got ku ez qiralê Îspanya me, ehmeq hindik mabû bin xwe de berdê. Xelkê cahil qet di jiyana xwe de qiral nedîtine. Ez neçûm daîrê. Dev ji daîrê berde. Na. Ji bo ku li wan kaxizên qirêj di deftera ewraqa de qeyd bikin, kesekê di bibînin. Li gorî ku dibêjin sê hefte çêbûye ez neçûme daîrê. Ji bo qeşmeriyê ez çûm. Midûr got qey lêborînê bixwaze û ji ber min rabe. Lê min weke ku tiştek nebûye lê nerî û ez çûm cihê xwe re nûştim. Min nêrînek avête wan berazê ku odeya qelemê tijî kiribûn. Min nêrî yek ji wan hat çend kaxiz dayne pêşiya min lê min qet destê xwe jî nedaye. Gaveke din bi her kesî re telaşek çêbû. Li gora ku dibêjin ekselensan midûrê giştî tê. Gelekan ji wan ji bo ku xwe nîşan bidin ber bi derî ve çûn. Lê ez qet ji cihê xwe jî nexelebitîm. Midûrê giştî. Midûrê giştî jî kî ye? Ez di devê bavê midûrê giştî de berîm. Kuçik kurê kuçika. Midûrê giştî. Ew çi kundir e ku ez jî ber rabim ser piyan? Qet. Hem ku derê feqîrokê dibe midûr? He? Belê, feqîrok. Hûn dibêjin feqîrokekî çawa? Ji wan feqîrokê ku devê şûşeyan de girtîne. Lê tiştê ku min herî zêde bi kêf kir jî ji bo ku zîmze bikim çend kaxiz danîbûne pêşiya min. Dibêjin ez qey şefekî masê ji rêzê me û zêmzeyeke piçûk bavêjim koşa ewraqan. Hûn wisa bizanibin. Niha bi tiştê ku ez bikim hûn ê pir şaş bibin. Li cihekî ber bi çav. Li cihê îmzaya midûrê giştî, îmzaya Ferdinand Heşt avêtiye. Piştre derketim derve. Serê rast çûma mala midûrê giştî. Ew bi xwe ne li mal bû. Xulam pêşî nexwest min berde hundir. Lê gava ku bihîst ku ez qiralê Îspanya me. Her du destê xwe ber jêr kir û ez ketim hundir. Xanima Esil ber eynê rûniştibû. Dema ku ez dîtim bi tirs ji nişkê ve rabû ser xwe. Lê min jê re negot ku ez qiralê Îspanya me. Tiştê ku min jê re got, bextewariyeke mezin li benda te ye û bextewariyeke wisa mezin ku tu bi xwe jî nikarî xeyal bikî. Û kesek ku fitne û fesadiya dikin divê em li hemberî wan bisekinin. Min nexwest tiştekî din bêjim û derketim derve. Ax, ax! Ev jinên sînsî, mehluqatên fena. Heta na kesî nizanî bi kuşîn eşqê kê ne. Kesê ku yekemîn car fêm kiriye ez im. Jin aşiqê şeytên in. Na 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 heneke nakin. Fîzîkzan tewşemoşotiya dikin û disekin. Jin heyneke wisa ye, heyneke wisa ye û quzel qurt e. Lê wisa ye ku tenê ji şeytên hez dike. Binir, di şibaka yekemîn de dûrbûna xwe derxistiye û dinere. Hûn dibêjin li kê dinere? Li wî şişkoyê ku di sînga wî de nîşan heye dinere. Binêre, dîqat şeytan xwe di bin çaketê şişko de veşart. Binêre, jûr bi îşareteke razî dide jinê. Temam. Êdî jin ya wî ye. Êdî jin ya şeytên e. Ev hemû kes li meydanê bi qeşmertî, bi fenokî xapal xwe didin û qîr qîr diqîrin. Dibêjin em welatparêz in û nizanim çi ne. Ev bazirganên olî ji bo pera dê, bav û xwedayê xwe jî difiroşin. Meh nayê bîra min. Roj qet tune. Tiştek heye lê ew jî ez nizanim çi ye. Temsîlkarê Îspanyol ku li bendê bûm nehatin, her kêlê li bendê me ku werin. Ji ber ku kostûmê min tune bû. Dev ji kostûm berde pelerînê min tune bû ji bo qraliyetê. Ji bo ku kostûmekî xweşik bidim dirûtin, çûme cem van terziya terzî. Ev terzî hene ya terzî? Hemû ker in. Na na biborin ne ker in ne ker in. Ker ku rê kerê ne. Ji êşê xwe re hurmetê nagirin û hemû sextekar sextekar digerin. Giraniya temsîlkaran min şaş dike. Giraniya temsîlkaran min şaş dike. Sedema derengmayîna wan dibe ku çi be? Nebe ku Franse be. Wê dê ez li Îspanya me. Bo! Wê dest li Îspanya me. Ê dev kara û qas ji min re zû çêbû ku hîn jî ez nikarim bêjim ez hatim ser xwe. Serê vê sibê temsîlkarê Îspanyol hatin. Em hev re li erebeyê siwar bûn. Zûbûyînek ecêb ji min re hat. Yanî em ewqas zû bûn ku di nava nîv saetê de gihiştin sînorê Îspanyayê. Ev Îspanya welatekî çawa ye qet aqilê min negirt. Dema ku ez ketim qesrê ji kesên serqusandî komek însan hebû. Lê gelek wextê ve derbas nebû ku min fêm kir ku mensûbên esîl yên Îspanyol bûn. Ji ber ku tenê ew serê xwe wisa keçel dikin. Lê tenê hereketên serokwezîr li xweşiya min neçûn. Bi milê min girt, ez avêtim odeyeke piçûk û ji min re wisa got. Bêdeng bêdeng li vir rûne. Eger ku tu bêje ez Qral Ferdînand im, ez ê serê te têxim diya. Li ser vê yekê serokwezîr dijare bi şildarê xwe li pişta min da. Ji êşa pişta xwe ji bo ku ez neqîrim min xwe bi zor girt. Min xwe girt. Ji ber ku ev yek hate bîra min ku peywira şiwalyetiya kevn e. Hîn li Îspanya bin van adetên kevn dimeşînin. Ez ji wî serokwezîre heyret. Dîsa bi darê xwe heya ku ez xistim odeyê xwe de li min da. Em ji vî tiştî ji vê yekê fêm dikin ku. Edet û usûlê Îspanyê hîn jî bi zordest in. Li Îspanyayê man edetên kevin dimeşin. Ev Îspanya welatekî çawa ye qet aqlê min negirt. Kevne şopê û serpahatiyên gel, protokol û qanûnên qesrê nayên fêmkirin. Ez tiştekî fêm nakim. 100% qet tiştekî fêm nakim. Ez 100% qet tiştekî ez fêm nakim. Ez fêm nakim. Ez fêm nakim. Ez fêm nakim. Sofî Urselen Eyne Maseya abdestxanê Canê min şûşê piçûk Qotî Bihar li xwe çawa dide hîskirin Gulî Fêm nakim Ekselans dilê min weke ku li benda tiştekî ye ya Rebî Aleksî Îvanovîç Fêm nakim. Ew porselen ji kerema xwe re ew ez ez tiştekî fêm nakim lê min dixwest ku ji kerema xwe re heta bide te berazê armanca te em werin ser vê yekê ku weke guyekî mezin ji mêrê min ava lê ez baş dizanim ez serê mezin jî bes e bes e bes e bes e em ji mêrê min ava bes e ji xwe felaket guyekî mezin jî belkî jî bigihîjim asteyekê ez baş dizanim. Bes e! Êdî hêza min nema. Xweda çi dikir? Di serê min de ava çemidî berdidin. Tiştê ku ez dikişînim nabînim. Ji min, ji kesekî weke min xerîb çi dixwazin? Ez dikarim çi bidim? Çi min heye ez dikarim çi bidim? Taqeta min nema bêş û janê ku bi min didin kişandin. Serê min bi qîjeqîj dişewite. Her tişt li ber çavê min dizêwire. Min xelas bikin. Min xelas bikin ji destê van kesan. Li wê dera hene ew mala ku hêdî hêdî ronî dibe mala min e. Yan ew jina ku li ber şivakê rûniştiye diya min e. Dayê! Dayê! Xelas bike vilayê xwe yê perîşan. Di serê wê bêş û jan de rondikên xwe berde. Bi ner çi didin kişandin lawikê te. Dayê! Lawikê xwe rebende li ser dilê xwe dayê. Êdî di dinyayê de cî cêre tund e. Ji her derê berdidinê. Dayê, dayê ji vî lawikê xwe re mere tiştekî bêje. Binale dayê, binale.